Em xêrhatina hemî xwendekarên Camia Kobanî em dikin û em pir kêfxweş in ku îro di nav kom xebata we de civîna we li vê derê îro mejarekî pir girîng bi hev re nîqaş bikin. Ji bo wê jî ji bo kom xebata we em serkeftinê dixwazin. Hevalên hêja di dîroka gelê me, dîroka gelê Kurd ê ku di sedsala vê dawî de derbas bûye, ji serhildanên Kurdan, isyanên Kurdan, raperînên Kurdan ê ku çêbûye zêdeyî 28, 29 serhildanên Kurdan hatin çêkirin. Hemanî her demê di qîrkirinê re hatin derbaskirin. Ji ber dijminê gelê Kurd ti caran qewl nedikir ku hebûna gelê Kurd çêbibe û di dîroka Kurd ji salên 1639an di Qesra Şîrîn îtîfaqiya a navberî dewleta Sefewî û Osmanî re tê çêkirin, parçebûna Kurdistanê û her wiha di salê 1916an îtîfaqiya Sykes-Pîko parçebûna Kurdistanê careke din parçe dikin, dikin çar parçe. Ji bo wê jî hertûm dijminên Kurdistanê hewl dan ji bo ku gelê Kurd serfiraz nebe, gelê Kurd azad nebe, gelê Kurd nebe xwedan îrade. Lê di salên vê dawî de piştî Tevgera Azadiya Kurdistan ê di salê 1978. Serhildanên destpêkê yên Kurdan de li dijî gelê Kurd sûcên şer hatine kirin. Gotina dagirkeran a ku dibêje, Me Kurd bi jehra mişkan di kelhan de fetisandin, vê sûca wan diyar dike. Mînaka herî şênber jî ku mirov di. Çi ye? Çekên kîmyawî ku gelek cûreyên wê yên cuda hene, li gor cûreyên xwe zirarên wan ji hevdu cuda ne. Lê piraniya cûreyên wan zirarê didin sinêrên esasî an jî damar, pergala bêhnî û sîstema xwînê bandor dikin. Çekên kîmyawî yên ku pergala nefesê xerab dikin û nefeskişandin û dayînên zehmet. Kirina çekên kîmyawî saz kir. Navenda wê li Holanda, li Den Haagê ye. Ev rêxistin peymaneke amade kir û ji bo vê peymanê bi cih bîne kete nav hewldanan. Ji bo çekên kîmyawî werin qedexekirin çend peyman amade kirin û Tirkiye jî ev peyman îmze kir û bû alîkarê vê peymanê. Li Kurdistanê bikaranîna kîmyasal. Dema di sala 1984an de şerê çekdarî dest pê kir di Tirkiye di dîroka Tirkiye de jî bikaranîna çekên kîmyawî careke din dest pê kir. Di komkujiya Dêrsimê de jî dewleta Tirk ev çekên kîmyawî li dijî gelê Kurd bi kar.